Bala xwe bidin navenda vê groverîkê. Xewa mirov tîne. Na na min heneka kir, ez ê we hîpnotîze nekim. Lê gelo we di nav groverîkan de rengan dîtin? Eger we dîtibe çavên we we dixapîne. Groverîk tenê ji reş û spî pêk dihatin. Hûn jî dibînin ku çavê we her tim dinyayê wek kamerayê nabîne. A rast çend cudahiyên ku hene ji ber anatomiya çavên we, pêvajoya di mêjiyê we de û qurziya mêjî ango retînayê derdikevin holê. Em bi tiştên hevpar dest pê bikin. Di herduyan de jî ji bo li ser roniyê hûr bibin lens, ji bo bigirin jî sensor hene. Lê ev jî cuda tevdigerin. Lensê kamerayê ji bo li ser tiştên nêzî wê dibe hûr bibe dilebite. Lê lensê çavên we dewsa ku bilebite xwe diguherîne. Her wiha piraniya lensên kamerayan akromatîk in. Ango ji heman xalê him li ser roniya sor him jî li ser roniyayê şîn hûr dibin. Lê belê çavên we cuda ne. Li ser roniya sor ku ji xalekê tê hûr dibin, lê ser roniya şîn hûr nabin. Lê eger wisa be em çawa hin tişta kêm nabînin? Ji bo bersiva vê pirsê divê pêşî em ji we re qal bikin ku çavê we û qemera roniyê çawa digirin. Qala ronîgirtinokan. Di rûyê roniyê ên qemerayan de tenê ronîgirtinokek heye ku roniyê li ser cihê lê hûr bûye belav bike. Fîltreyên sor, kesk û şîn ên li ser vê ronîgirtinokê ji bo ku li ser pêlên kin, navîn û dirêj ê roniyê cuda tevbigerin hene. Lê li hêla din di retînaya çavên we de çend ronîgirtinok hene. Ji bo di roniyên normal de sê cure û ji bo roniyên kêm tenê cureyek e. Û ji ber vê yekê ku em tarî de dibin korê rengan. Di roniyên normal de wekî kamerayê fîltreyên rengan ne pêwîst in. Ji ber ku çavê me bi xwezayî li hember pêlên cuda ên roniyê tevgerên cuda nîşan dide. Her wiha ronîgirtinokên çavên me wekî kamerayan ne di rêzekê de ne û di navenda wê de ji bo roniya kêm tiştek taybet tune ye. Lewma jî dema ku em zêde li stêrkên kêm ronî dinêrin wenda dibin. Her wiha di navendê de peykên ji bo roniya şîn gelekî kêm in. Lewma jî dîmenên şîn û şêlû ên ku we berê dîtin nayên bîra we. Dîsa jî hûn dizanin ku şîn li wê derê ye, ji ber ku mêjiyê we li derdorê digere û wê temam dike. Her wiha di keviyên retînayên we de ji bo pêlên cuda ên ronahiyê peykên biçûk jî hene. Ango çalakiya dîtbarî û dîtina me ya rengan navenda hesta me ya dîtinê pêk tîne. Her wiha di çavên me de heremên xalên kor hene û li van hereman ti ronîgirtinok tune ne. Lê em li wê derê ti kêmasiyên dîtinê nabînin ji ber ku mêjiyê me kêmasiyan tije dike. Bi rastî jî ji xwe em ne bi çavê xwe bi mêjiyê xwe dibînin. Retîna jî di nav de ji ber ku mêjiyê me di pêvajoya dîtinê de çalak e, em ji bo îlîzyonên dîtbarî amade ne. Ha ji we re îlîzyoneke din ku ji ber çav pêk tê. Biya we jî navenda vî dîmenî bi lez û bez dilebite ne wisa? Sedema wê ew e ku çavên we li ser hev dilerise. Eger ev pêk nehata hûn ê ji nişka ve kor bibûna. Ji ber ku rehên di retînayê de li hember kombûna daîmî a di dîmeneke sekinî de dê tevnegeriyana. Her wiha berevajî kamerayê eger hûn bi çavên xwe tevgerên mezin pêk bînin hûn ê ji bo demekê kor bibin. Ji ber vê yekê dema hûn di eynikê de bi çavekî xwe li çavê xwe yê din dinêrin û nabînin ku berê xwe diguherin. Dibe ku kamera hin hûrguliyên ku çavên me nabînin bigire, tiştên ku li dûr in nêz bike û çi dibîne raste rast qeyd bike. Lê belê çavên me û mêjiyên me bi hezar salan bi hev re peresîne û li hevkirineke girîng derxistine holê.